Sırrı Sürreya Önder Wikipedia Sırrı Sürreya Önder di sala wê 1962 li Semsûrê ji dayîk bû. Xwe dayîka xwe bûye derhêner, aktor, rojnamevan û siyasîtmedarê Romî ye. Fêgav parlamenterê HDP'yê Enqereyê ye. Jiyana wî bavê wî Önder yek ji demezîrênerên Partiya Karkera Tirkiyeyê tîp bû. Li zaroketiyê de gelek zehmetiyên dikişîne û dema bavê wî dimire hêj zarok e. Pêwîst dibîne ku çi karî bibîne bixebite. Ji bo zanîngeha Enqereyê beşa bi navê Samanîyê xwe tomar dike lê hatina çûnteya leşkerî ya sala 1980 ya sala 1980 vekî de tê girtin, zindanî kirin, 7 salan di girtîgehê de cuda de dimîne. Li sala 2006 de yekem fîlmê xwe çê dike Beynelmilel navnetewî. Ew fîlm gelek deng vedide û xelatên werdigre. Önder de gelek kovar û rojnamayan de nivîsiye. Ji bo mînak pîrgûn, radîkal di hilbijartinên giştî 2015 de wekî parlamenterê tê hilbijartin û paşê jî derbasê HDP dibe, dikeve koma Partiya Parlemenê. Sırrı Wikipedia